Belê em niha li navenda deriyê sînorî yê Yarûbiyê ne ji hêla Sûriyê ve yê ku di bin kontrola rêxistina Hesedê de bû. Li vê derê weke hûn li pişt min dibînin tonelek heye. Ev tonel û wekî wê bi dehan tonel li vê derê ji hêla rêxistina Hesedê ve hatibûn eknîkirin û di hêla Iraqê re derdiketin. Gelek tonelên wekî vê ji hêla hêzên parastina an jî Wezareta Parastina Sûriyê ve hatine girtin ji ber ku ev tonel weke ku hatî xuyakirin û diyarkirin ji bo qaçaxciya Kek û her wiha jebelxaneyan ji hêla rêxistina Hesedê ve yê ku ji Qendîlê û hêla Qendîlê ve dihanînî vê derê weke em dizanin ev deriyê sînorî bi salan e di bin destê rêxistina Hesedê de bû. Li vê derê tonel bila xemîremanê min ji we re nîşan bide dadikeve binê erdê û ev tonel û dehe tonel bi dehan tonel li ser vî deriyê hatibûne vekirin. û berê wan berve hêla Iraqê û her wiha berve hundirê Sûriyê dikin. Ev tonel ji hêla rêxistina Hesedê ve dihatin bikaranîn ji bo qaçaxciya knek û û rext û her wiha knek û cebelxaneyên kotanînî hêla Sûriyê her wiha dihatin bikaranîn ji bo endamên rêxistina terorî yê pkk yê li Qendîlê û ku hatî diyarkirin di van tonalan de ji hêla Iraqê derbasî hêla Sûriyê dibûn weke em dibînin di tonelê de hem elektrîk jî hatiye kirin û ev tonelan Dihatine bikaranîn bi salan e têne bikaranîn ji bo qaçaxcîtiyê gelek tonel jî erebe û otombêl jî têre dikin û tên ev yek ji tonelên ku niha em derbasî bûnê ji ber ku tonel hatine mayînkirin ji hêla rêxistinê ve gelekî em nikarin bi pêş ve bikin belê weke Hûn dizanin deriyê Yarûbiyê jî deriyê herî girîng û herî nêzîk ji hêla Iraqê ve ji hêla vê rêxistinê ve bi salan e ji bo qaçaxcîtiya kekan û cebelxaneyan da ku têxin hêla Sûriyê û her wiha da ku endamên rêxistina pkk derbasî vê hêlê bibin û bi tevî rêxistina Hesedê şerî hikûmeta Sûriyê dikirin.